La hadi la. Hadi de ya. Me ev mubara ixtiyar kir ji bo ser rehmetiyên bilîzin. Mubara Kernevalî me çêkir ji Emalîqeyê Qoştepe ixtiyara ixtiyara û Emalîqe. Mubara Kernevalî ku ser rihî wî bû. Me îtîbar ew jî labekî me yî riyadî bû mixedrem bû. Spasiya şebaba dikin û spasiya îdara mel'ebê jî dikin û em dibên rehma Xwedê lê be. Saeta we saeta her du ferîqa xweş ferîqê me Emalqa ê Qoştepa. Mubarekî me çêkir ji bo tekrîm ji bo hevalekî me rehma Xwedê lê bê berî çend roja cilta lê da Xalid rehma Xwedê lê bê ji nav me de bû me re bi gokê dileyîst û em spastiya îdara mel'ebê dikin va şebabê xwe dikin. Hevalekî me bû tekrîmek me mubarek çêkir û dîhalo ji bo wilo yanî zikra wî me hedaniye û rehma Xwedê lê bê Xwedê efû ke înşallah. Vêga ana jî dewriyekî me yê xorta heye di nava kampê de. Ew jî hevalekî me bû di vê rewjeya Remezanê de, di vê vê dijnê de em rehma Xwedê lê bê, Xwedê efû kê. Me zikra senewiya wî çêkiriye, me dewr yek çêkiriye û sibê înşeallah mubara nîhayî ye ser navê Dilovan. Û çi laibek bê ji nava me de, nav me de diçê yanî gelekên pê diesirin û em dewrî çêdikim ser navê wa. Çi şehîd bê, pêşmerge bê wele çi laibek ji nav destê me diçê, nav nike çikê me diçê di kampê de em dewrî ser navî çêdikin.